Xwe heye. Yani wexta ku xwarinê dixwin tama xwarinê naxisin. Roj bi roj hejmara kêseyên pêketina bi korona bilind dibe. Ev navendeke heyva sor a Kurd e. 24 demjimêran di amadebaşiyê de ye. Pêşwaziya telîfonên xelkê dikin eger tu gumanên pêketinê hebin. Nav û cih tên tomarkirin û ambulans bo wan tê şandin. Li vê navendê kêseyên Bakur û Rojhilatî Sûriyê bi giştî tên tomarkirin. Berpirsê navendê dibêje hejmara pêketiyan ber bi zêdebûnê ve ye. Jimar gelekî bilind bûye. Wek em em ketin halak istinfarê dî yanî jimara a ê netîceyê îcabî gelekî bilind bûne. Rojê nêzîkî 50 heya 75 îtîsal ji me re tên ji alemê. Ê ku bi hacet be ji mesha korona re em navê wan hildidin. Ji bo roja din herin ji wan meshê bikişînin teban şema şerq Sûriye em. Ev jî navenda ambulansê ye. Demjimêrên sibehê berê xwe didin malên li cem wan tomarkirî û testê ji wan re çêdikin. Em li gel tîmekê derketin piştî pêkanîna hemî rênmayên parastinê. Niha em berê xwe didin malekê ku gumana pêketina kesekî bi korona heye. Ew kes bi tîma ambulansê ya Heyva Sor a Kurd re axivî. Niha ambulans jî li gel tîmê berê xwe didin wê malê da ku testê jê re çêbikin, paşî wê dê PCR jê re çêbibe û di heyama 24 demjimêran de dê encamên wê derkevin. Li vê malê nexweşek heye. Dê careke din test bo wî çêbibe. Piştî ku rewşa wî baş bû, gumana pêketina malbata wî jî heye. Test bo hemî malbatê dê çêbibe. Ev navend ji gelek tîman pêk tê. Tîma ambulansê û şopandinê û girtina testan. Çi li bajaran be yan jî li gundewar be. Em diçin mala nexweş teqyîmê çêdikin. Wexta nexweş korona bê yan îştîba hebe em teqyîm halê çêdikin. Wexta nexweş teban bê gelekî hala wî teban bê em neqlên merkeza azil. Wekî dî li malê dimênê oksîjen jê lazim bê, derman lazim bê heseb teqyîma nexweş. Di 24 demjimêrên bihûrî de çar kes canê xwe ji dest dan. Hejmara pêketiyan 5700î derbas kir. Ta niha nêzî 803 kesî rehet bûne û 147 kes jî mirin. Li gel vê hejmara bilind ta niha jî xelk di pêkanîna rênmayên rûbirûbûna vîrus de xemsar in. Ekrem Salih Kurdistan 24 Qamişlo.